Encumena Xocehî ya Encumena Niştîmaniya Kurdî li Dêrikê bi helkefta roja dayikbûna Barzaniyê Nemir seredana zêdetir ji 40 malbatî li Dêrikê û li gundê dor û berê wê kirin. Di her buxçekî malê de dara xwedêdana Barzanî çandin nameya wa jî ev e bû. Sera me wek encumen em dixwazin bigihînin miletê xwe vê roja pîroz ya dayikbûna Barzanî Serokê Netewî yê miletê Kurd. Em her xebatkerekî, her kesî xwedî ker ket xwe xebat kiribê, em dixwazin darekî biçînin hewşa wî de, di mala wî de. Leno ev dar remza jiyanê ye, remza hedaretê ye, remza xebatê ye. Mebesta me jî ev e em wî li bîra xwe bînin û xebata wî li bîra miletê xwe bînin. Gelek malbat, xebatkar hene ku temen û jiyê xwe di ber doza miletê xwe re derbas kirine û dema di rojek wiha de têne libîranîn digel wan xelatekî mezin e. Wekû keça rehmetî Ehmedê Mele Brahîm zor zor spasiya hewe dikim. Encûmena Xoce ya Dêrikê hewe serdana me kiriye. Zor zor memnûn im. Zor em xweşhal in. Hewe bîranîna babê me anî. Babê me Ehmedê Mele Brahîm ser rêbaza Berzanî bî. Înşallah em jî mînin ser vê rêbazê heta em sax in. Û Mela Mistefa sergirdeyekî gewre bîyê Kurda. Me îro Serok Mesûd Barzanî dewsa wî girtiye û me em ê berhemê vê darê jî înşallah em ê bixwin. Serok Mesûd Barzanî dewsa babê xwe girtiye û ev dara hewa çandî em ê berheman darê bixwin înşallah bi dewleteke Kurdî. Serok sax be ji me re Xwedê xweyîn xwayîn kir. Elhamdulillah. Ne em ne poşmanî li vê ew ê. Û serê me hemiya pê bilind e û em serfirazî elhamdulillah. Miletê Kurd di gelek qûnaxên çarenûs re derbas bûye. Gelek xwîn, xwêdan, ked hatiye rijandin ji layê gelek qehremana ve. Roja dayikbûna Barzanî bi rojek dîrokî tê nasîn. Roja rojek dîrokî ye û em rehetî negihane vê rojê. Ev roje gelek tedhiye û gelek berxwedan çêbîne heta em gele vê rojê. Em gele spasa Serok Mesûd Barzanî dikin ji bo ev qedir û qîmet dayî va malbatê malbatê kevn yê xebata we çêbî. Parastina jîngehê keletorekî bingehîn e di rêbaza Barzaniya de. Serişt û xwezayiya Kurdistanê arîkar e û çandina darekî, afirandina jiyanekî, ber û welatekî navdar bi dar û berê xwe, Kurdistanekî azad ne tenê ji mirova re lê belê ji teyr û tewar û giyanewera re nameya Kurda ye. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.